Jina Kurd Xeyriye Mûsa 42 salî ye, ji gundê Badîna yê navçeya Raco ye, yanî Efrînê. Nehê vê mehê ji nava bazara Efrînê ji aliyê çend çekdaran ve çekdarên nenas hatibû revandin. Piştî 10 rojan ji revandinê telefona zarokên xwe dike û ji wan re dibêje ez li Sermede me li Idlibê werin min bibin. Çekdaran hemû pere û zêrên min birine. Îro zarokên wê çûn dayika xwe ji bajarê Sermeda ji Idlibê birin Efrînê. Ev jî dîmenên vegerandina wê dayika Kurd in ku taybet ji Rûdawê re şandine. Hûn dibînin ev kêfxweşiya vegera wê xanimê ye ku ji aliyê çekdaran ve hatibû revandin. Pereyên wê biribûn, zêrên wê biribûn û biribûne Sermeda, biribûn Idlibê. Niha jî vegeriya Efrînê. Ev jina Kurd Xeyriye Mûse temenê wê 42 salî hevjîna Ehmed Bêram Elo ji gundê Bedîna nehê meha Şibatê hat revandin ji bajarê Efrînê piştî ev nav çarşiya Efrînê dimeşî û hin wek agahî bela bîn jî ku zêr kirîbîn ji alî kesînî nenas hat revandin û heta roja duhû roja çarşemê yanî heta roja heta dewnê hê ma sibatê rewşa wê nediyar bî lê piştî nîv şevê hew welatiya Kurd Xeyriyê Telefûnî malbata xwe dike, zarokê xwe dike dibêjin ez hatime hatimî revandin li niha jî el ser me de ez hatimî girtina berda min mexfera ser me de û çi perê min zêrê tiştê min re jî giştî birine û ez avêtime şarê ser me de werim min min bibin û vê sibê jî dema sibê jî hirû kurê di wê û malbetê di wê hinek yanî Çûyîn ser me de wanî hatin niha gihîştine yanî gişt bajarê Efrînê ê veger herê mala xwe. Lê hin li kêlekî wî kesên bi navê çalakvan ê serragihandinê û der ji aliyê erebên hewirde ev xeber belav kirin. Berî vê gotin hev ji nereviye derew e hûn hev çûyî Şam pasaporta xwe çêkê û xîlafet mavbera wê û malbet û hevjînê wê de hene. Û êkî here cem mirovê xwe li Tirkiyê. Lê hiro ew dema wê têkilî bi malbeta xwe re kir, ez hatim revandin, perê min birine. Yanî em dibêjin ev kesên vê karê revandinê dikin û li kêlekê wê hev erebên hewirde bi navê rakandinê jî li ser wa textiye dikin, li hev temam dikin û dixwazin Nûçeyên me ew saziyê ragihandiyên me, çalakvanên me derew derxînin, bibêjin em rastiyê dikin, em jî ji xelkê xwe dixwazin ji wan ti carî bawer mekin. Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî li Efrînê çû mala wê zaroka ku sê rojan wenda bûbû, diyarî ji bo wê bir û alîkarî dan malbata wê zarokê. Zarokeke Kurd bû. Berî hefteyekê zaroka Efrînî ya çar salî wenda bûbû. Piştî sê rojan ji lêgerînê hatibû dîtin. Kî bû? Ceylan Ednan Îso li çiyayê Menatê li navenda Efrînê wenda bûbû. Piştre hate dîtin û hûn dibînin dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî diyariyan ji wê zaroka biçûk re dibe û alîkariya malbatê dike. Kêfxweşiyek dikeve nava wê malê. Ev jî dîmenên taybet yên Rûdawê ne ji wê malbata Efrînî, ji nava Efrînî. Em ji dezgehê Xêrxwazî Barzanî Hûrû hatine, me Ceylan Hûrû derxist ji misteşfê, bi xêr û selamet me derxist. Teb'an Ceylan du rû hindoyî bî, bes elhemdullah b'edî ket misteşfê çand rû pir rehet bî û ji berê çêtir bî. Em jî wekû dezgeh hûrû hatin manê em kanibin çi hurbîn heye em ji we re teqdîm kin. Înşallah em teqsîr nakin wek dibên hona Xwedê qezo balo ji we dûr xwînê û hevo exir qeze bê û balo bê ji we re. Hevo Xwedonê Ceylanê ava dekê gindiya. Saet xweş xêrxwaziyê Berezanê re, Mesûd Berezanê re. Em pir kêfxweş bîn bi hatinê ginde, bi hatinê ewê gindiya. Saeta ginde xweş. Saeta wa gîwa xweş bê. Xwedê saeta xweş ba gîwa dê. kêf xweş. Û ew kêf xweş bîn der û me xiçik dîyin em kêf xweş bîn û miletî me vî kurmanc û vî giştekî yanê mşekil an sehtû giyo xweş û xwedî ji giyo rizî bê û xwedê xiçikê giyo vê re bêlê wakê gotî û miletî me êzîn pevdo me û cemaetê Mesûd Berazonî jî giştî jî gir ser serî me û ser çavê me xwedî ji giyo rizî bê. Batinê we pir kêfxweş im. Hûn gî ser serî min ser çavê min û bi qurban vê royê wekî witî min qîskê xwe dî û wana we hûn jî hatin cemaetê Berezanî hate wana bi şakirin dam û miletî me giştik kêlek min sikinî û saeta giya xweş û gî ser serî min ser çavê min. Berezanî ji roja selef de ji dew didî didî 2025 Ceylan hin dabû sê roj çolê bû. Û me hîro derxistî û spasiya we giya dikim hûn hazir in wek dibê hediya ji car qedimandine. Em rica ji we dikin wek dibê ina haş qiçkit xwe hebin û carek din em spasiya we dikin hazirbûna we bi tiştî û pê re dibin.